رسول الله Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin temaşevana. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em li gundê Xelîl ana. Alo di vê reşê de me got kamê weşaneke zindî çê bikin merhebayekê bidin ewe silavekê li we bikin. Ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Hevalekî gotiye ez dizom ama çima diziyê dikê heval tu? Yani ji bo çi te navê xwe kiriye dizom ma qey dizî tiştekî qenc e dizî guneh e. Dizî tiştekî pîs e. Di İslamê de jî cezayê wê cezayekî giran e. Rabbê alemê dibê wesariqu wesariqetu feqte'u eydihuma. Zilamê ku diziyê bikin û pîreka ku diziyê bikin destê wan qut bikin. Jêkin. Yani cezayê diziyê ew e di İslamê de û yekî ku diziyê bike destê wî ew ê were jêkirin. Cezayê diziyê giran e. Ser çavar hatin gelê temaşevana. Gelê temaşevan em daxwaziyekê li we dikin ku hûn xêra xwe van vîdeoyê me yê dawiyê hûn biecibênin û yoruma li wan bikin û begen bikin. Hevalê Ferhat ser çavara. Hevalê Ferhat dibê Iraq ji tirî çedê ma çima heram e, şerab ji tirî çedê ma çima heram e. Ya hema ka tu bêje. Rabbê alemê gotiye heram heram. Hevalê zimanê Kurd. Zimanê Kurd ji Bîngolê ser çavar e ehlen we sehlen. Nivîsata Kurdî rast e. Xwedê ji te razî bê. Hevalek dibêje ev çi Kurdî ye? Ev Kurdiya te Kurdî ke çawa ye? Kurdiya min qey tu jê fam nakî? Heval kerem ke xêr hatî. Merhaba. Yani malum. Bazen de sabi hûn çawa ne? Sabi şima tariye de. Wala derva mînika hundir û germ bû em jî derketine derva. Der gundê Xelîla ye. Are kone tu ya tu xwe naxwe. Rewşa te naxwe. Ya wala em xuya nakin. Ha tu ku de? Wala ez Cizîrê me. Merhaba hanım sen ama nîzîkî hebin. Serçav neyse. Ew derkî dere. Ev de Xelîla ye. Xelîla gundê Kerboranê ye. Kerboran. Erê Xelîla. Serçav tu netxwe ya. Erê wala nîzîkî xuya nakin. Ev gelek bî tu nadixwe. Erê rast ev heftiyek zêde bû me xuya nedikir. Hey hesaba te şikayet kirî. Erê me nikarîbû weşana zindî bikin. Ne Yani Erê erê. Ew Kerboran çawa ne germ e. wala germ e. Ne Yani Klimayı vekin klima. Hema em klimayê vekin ma ne ceyran. Em ji heqê ceyranê dernayên ma. Ma ne ceyran Bike qaçax. biha o ma Bike qaçax Welat karî bike qaçax ma wextî ew ew netirsin welê gelkê yaz dikin ma çima tu bitirsî. Wala ji me re çêke wala ji me re qaçaxê çêke. Wala heq e. Em jê fêm nakin. Wala qolay e. Lê de wala çêke. Ka me rojke çêkî. İnşallah rê me bike wê de. Ez dibêjim qey ne heram e an? Wala me yê çêkîn. Ne heram e. Heqê me ye ma ne me ev dewlet ji govro standiye heta min bixwî. Ne were. Kerem ke pirsê te hebin pirsna bike. Na wala me got ku tu çawa anî pirsê me nînin. Pirs nemayîne. Wala wala me xuya nekir. Ha da bilo şev boş. Haydi haydi oğul be ser çavara ehlen sehlen. Serê min. Hevalê seda ser çava gotiye şerab şirî kerî ma çime herama. Abu ez dîsa bêjim. Şerab ji tirî çedê ma çima heram e? Hmm. Heta got tirî ye xweş e, lezzet e, feyda wê heye. Tu karê tirî bixwe. Ê gava êdî ew tirî bû şerab serxweşiyê çêdike, aqilê te serê te dibê. Êdî bi kêr nayê. Mesela Erê wala. Hevalê Serdoş Bîngolê ser çavan e ehlen wesehlen. Hevalê Eyûb Can merheba ser çavan e. Erê. E, tamam tir zêde nexwe. Te got tirhê zêde tu bixwe û serê te bê bêşê tirhê zêde nexwe. Balê Eyûb ji Batmanê ser çavan e. Wala nizanim. Aha. Hevalê Turan ji Midyatê ser çavan e wesehlen. Faruk ya şebaş ehlen wesehlen. Munêra? Ê de oğul bê ser çavan e. Oğul bê ser çavan e. Lê temaşevan e mêvanê min hebûn çûn. Haydi oğul bê ji werim. Nereye çê bû? Na hême nexwendî. Aa. Haydi oğul bê ser çavan. Divê gundê Xelîla Na hê hejîr mejîr çê nebûne. Gelî temaşevana Ez ê weşanê bigirim. Ez ê helme ber rehniyê. Ez ê weşana zindî çêkim. Niha me li derve bûn. Hundir û hengî germ bû.